لۆتکەیەک لێ دژی ناتوویێ و دنیایەکە سزایên سەپاندیên وڵاتên ڕۆژاوا و ئەمریکایê ji hêla aborî ve ev lûtka hene ya ku ev endamên hûn têda dibînin ne endamên natûyê ne bipiranî jî ne hevalbendên Emerîkayê ne. Evên ku li vê derê ne dixwazin bereyekê bihêzê orasî çê bikin lê dijî sizayên Ewropî û bazirganiyeke bihêz weke bersiva di serê her hemûyan da Emerîkayê. Em behsê vê lûtkeyê bikin ya dû rojî ku ev rûke ji doh giringtir e ji ber ku civînên dû qolî di navbera bi taybetî em bêjin Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan, Serokê Rûsyê, li kêleka wan Îranê, duh jî yê Çînê û Rûsyê. Weke bersivekê ji bo şerê dikarin bêjin sed salî yê di navbera Rûsyê taybetî Sîn û Emerîka û li kêleka wan herî dawî piştî şerê Ukraynayê bi berfirehtir welatên Rojava Ewropî. Em behsê vê lûtkeyê dikin, lûtkeya Şanghay ji sala 1996 piştî Sovyetê helbet ev lûtka hene damezrandina xwe ya gropa xwe ya Şanghay ragihandiye. Hêdî hêdî fikir lê wê yekê kiriye ku vê lûtkeyê berfireh bikin, endamên zêdetir tevlî bikin. Sala 2001 bi navê rêxistina hevkariya Şanghay hatiye damezrandin. Ji pênc welatan pêk hatûye çaxê. Armancên vê rêxistinê vê lûtkeyê civînên wan çi ne bi taybetî duh û ev rû ber bi ku derê em ê wan jî bêjin. Armancên rêxistinên sereke evên henê ne bihêzkirina peywendiyên siyasî, aborî, zanistî di navbera welatên ku ev rûke li wê derê ne. Rûbirûbûna terûrê yek ji mijarên sereke ye bi taybetî aya gelo ev lûtke dikarîtin hemberî natûye lûtkeyeke bihêz bîtin, hemberî sizayên sepandiyên Emerîka û Rojava li ber xwe bidetin, bazirganiya di navbera wan da heta çi radeyê dê serkeftî bîtin ku piraniya sektûran bi taybetî ji aliyê Emerîka welatên Rojava li ser Rûsyê, Îranê, herwiha Çînê hatine sepandin. Heta çi radeyê dê serkeftî bin ew pirsiyar e. Nehêştina bazirganiya madeyên hojber bi taybetî di nav sinûrên van welatan û ev welatên weke dijberên xwe dibînin ku ev madeyên henê derbasî nava sinûrên van welatên henê bibin. Ji bilî wê yekê rûbirûbûna cudaxwazî û tundiya olî û mezhebî di navxuya welatên xwe da lê ev pirseke hêjî di nava wan welatên endam û berendam hertimî û mêvan nehatiye çareserkirin. Wê çawa li dervey sinûrên xwe çare bikin ev jî pirseke din. Welatên endam kîne ev welatên henê ne serê wan da Çîn û Rûsya, Kazaxistan, Özbekistan, Hindistan, Qîrgizistan, Pakistan, Tacikistan û İran. Ev welatên henê dixwazin bereyekê orasiyê bihêz lê dijî natûyê bi taybetî ava bikin. Erê dikarin yan ne? Ev meseleyeka diye. Baş. Welatên ne endam yên weke çavdêr, weke mêvan. Efganistan, Belarus jî herî dawî di rojevê da ye weke kandîdekê ye bi taybetî kandîdbûnayê divê demê de bihêze ku bîte endamê hertimiyê vê lûtkeyê herwiha Mongolya. Yên ev rûke beşdarin weke çavdêr, weke mêvan kîne ev welatên henê ne. Tirkiye, dûzanê Serokkomarê Tirkiye tê da axivî bi taybetî ev rûke civîna wî ya dû qolî digel Serokê Rûsyê heye wê çi bêhete hezkirin di navbera wan da. Operasyoneke diya Tirkiye bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê bi giştî rewşa Sûriyê ku Rûsyê hewl dide navbeyinkariyê bike di navbera Şam û Enqereyê heta peywendiyên wan yên siyasî asayî bibin û dizan hewalgîrî hene lê siyasî armanca divê demê de. Ji bilî wê yekê Sri Lanka weke mêvan e, herwiha Nîpal, yêdî kîne her du li kêleka hevin heta duh jî şer bû di navbera wan da. Ermenistan û Azerbaycan dijminê 30 salan her du jî li ser yek maseyê rûniştine. Guftûgû hene nîne ev nayete payîn. Ya pirsiyar hewe. Ev lûtke dikare xwe xilas bike ji dunyayeke sizayên welatên Ewropî, Emerîkî di navbera wan da dê çi bibe? Dê ev lûtke bikarbîtin li hemberî natûyê çi bersivek hebe di her demekê pêwîz da. Bi taybetî li ser axa Ukraynayê ku diman demên dawiyê de bi taybetî heftiyeke her ku diçîtin Rûsya paş dadkevîtû natûyê jî gotiye eger armanca Rûsyê wêrankirin û ji navbirina temamiya Ukraynayê em ê rasta û xwe bikevîn